Belê temaşevan êca bo pêtir axiftin kirin ser vê pirsê û bi taybetî jî ki teamul kirin digel Bexda gel û bi çi alî be ji ber ku hikûmeta Herêma Kurdistanê muesesatê fermiyên herêmê heye yanî li Bexda jî nefsî tişt ew heye bo teamul bi van rekan nabî bo li pişt perde teamul tête kirin egel pişt perde dîrî ji muesesatên fermî teamul digel layênê beramber bête kirin bo ecindatê siyasî gelo ev e diçite çi xane da xana bêguman xiyaneta nîştîmanî Dijî berjewendiyên nîştîmanî çi yanî mirov ça tarîfa vê yekê bike. Birêz Îhsan Amêdî ew şirovekarê siyasî ew dê pêtir behsa vê pirsê bike. Kak Îhsan dema te baş be. Kewate dûrî ji muesesatên fermiyên Herêma Kurdistanê, dûrî ji berjewendiyên bilindên Herêma Kurdistanê, şiko û heybeta Herêma Kurdistanê, teamulkirin gel layenê beramber pişt perdê û bêguman rêkeftin gel li ser esasê berjewendiyên taybet û xweferzkirin li ser aliyekê din. Ev e çi te çi xane de gelo mirov çawa şê tarîfa vê bi çi awa biket? Silav li bînerê Xoş TV bin sûpas bo hewe bo vê derfetê. Helbet divêtin em berî her tiştekî em xwe biniyasîn ka em çî ne. Em Herêma Kurdistanê ne. Ev Herêma Kurdistanê herêmek fîdralî ye. Bendê yekê destûra Iraqê de danpêdan pê kiriye. Komara Iraqê komareke fîdralî ye û her wesa li bendê 117 jî dibêjtin Herêma Kurdistanê herêmeke fîdralî ye. Kewate her êkê Prosa siyasî de bîtin li Kurdistanê û hêzeka siyasî de bîtin, rêkxistineka siyasî de bîtin vê têbigehîtin. Ew xelkê Herêma Kurdistanê ev herême herêmek federalî ye, destûrî ye, danpêdan hatiye kirin. Di vî çarçîvê vî destûrî de ku danpêdan pê hatiye kirin û desthilat Herêma Kurdistanê daye goreyî madde 121 ê ku wê mafê hey bi xwe yasaya danîtin û karê barê di xwe bi rêve bibetin û desthilata dadweriyê hebîtin, kewate Ew xebata hatiye kirin pênavî me kiyanek hebîtin û em xudanê tê bîn û em rêberiya xwe bikin, em karûbarê xwe bi rêve bin, ev rike bi dest me ve hatiye, bûyîne bendê destûrê, destûr jî destûrê Iraqê ye, mecbûr e hikûmeta Iraqê ya federal û hemî layanê siyasiyê karî pê bikin. Her karpêkirinek derve vî çarçovê destûrî de derçûne ji destûrî kewate bêyasayî kirine. Bêyasayî kirin hinde cara eger hat û li ser hisêba jiyatî û întîmaa welatî û niştîmanî bîtin dikevîte di xana xiyanetê de. Li ber hindê her layenek hewl bidetin. Me berî nûke îhtîmala gileyî li Dadgeha Destûrî kirin li Iraqê me gotî hewe hînê ji destûrî derkeftin çiku dest û deqê destûrî wê desthilatê nade we hîn qerara vî çarçoveyî de wekû dînbînîna xwe hîn biden. Divêtin vegerine deqê destûrî. Kewate hêken hêzê siyasiyet Kurdistanî ji pişt perdê hindek kara bikin, çalakiya bikin gel layenê siyasiyet Iraqê yê dijî destûrê Iraqê Pêk ve rêkeftina bikin pênavê hindê pêgeyê Herêma Kurdistanê lawaz bikin û desthilatê di hikûmeta federalî ê di herêmê de bi quwet bikin. Hindek erk û kar e ku evrûke em bêjin destkeftiyê di neteweyî ne yê di Herêma Kurdistanê ne bikene destê de de bi tekîd ev e dikevîte di xana xiyanetê de û wana xwe firotiye bo layenên derekî bo çi? Bo çi? Bo em desthilata Herêma Kurdistanê lawaz bikin. Bo çi ew destkeftiyê ku me bi dest xwe ve înayîne û ew mafê me cêgir kirîn di destûrî de ev rû kevsonahî em bifiroşîne hindek layana. Kewate ew destkeftiyê di wextê em firoşîn em ê xwe difiroşîn. Em çîne di xana xwefiroşê de û xwefiroşî jî em şehî hemî dizanîn ku xiyanet e û çi berjewenda Herêma Kurdistanê îne. Ewa xweş hal ev rû ke em bînîn ew dakokiya Serkirdayetiya Siyasî ya Herêma Kurdistanê, Cenabê Serok Barzanî bi Cenabê Mesrûr Barzanî Serokê Hikûmeta Herê, dakokî ser mafê rewayê di gelê Kurdistanê çarçîvê destûrî de kirîne. Ber hindê em ê dibînîn ev rike li astê netewê tê girtî jî û astê ew dewletê ku hevpeyman in jî û wekû bên çavdêrê prosa siyasî li Iraqê ne. Yê tên danûstandina digel Cenabê Serokê Hikûmetê jî dikin pênavî dîtina rêkên vekirî bo çareserkirina vê kêşê heyî. Kewate pirseka heqa heyî xedreka li vî xelkê tête kirin, stemeka li xelkê Kurdistanê tête kirin. Bes xweşbextane em ê dibînîn ku Herêma Kurdistanê ya bi xwe dane. Ev e canabê Mesrûr Barzanî Kewata Kak Ehsan, di çarçivê Herêma Kurdistanê de tu dizanî jî fire alî heye, heta serekwezîrên Herêma Kurdistanê jî di helketinekê de beriya çend rojan got ku du bere li Herêma Kurdistanê dirust bûne. Berê ew bereyê ku berevaniyê ji babet û pirsên nîştimanî û netewî mafên destûriyên xelkê Kurdistanê şiko heybeta Kurdistanê dike, ew bereyê jî ku bi pêxemeta bi dest nake nanekê rezaletê yê zelîlayetiyê her tiştekê difiroşe beramber. Kewta di vî çarçoveyê de gelo ew trafîka dîplomasiya berdewam bo serê bilind bo cem serekwezîran dirust bûye bo cem serok Barzanî? Em şên bêjin kî ji bere serketiye, kî ji bere zêdetir heybet heye, qîmet heye, îtibar bo tê te danan. Helbet ew berê derbirînê ji îrada gelê Kurdistanê diket, ew bere serkeftî. Ew bere jî xwe di Partî Demokratî Kurdistanê û Serokê Barzanî û Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê de dibînite ve ku dakokê li mafê rewayê di gelê Kurdistanê dikin, dakokê li mafê Herêma Kurdistanê dikin, dakokê li wan mafê destûrî yê dikatîne cêgirkirin destûrî de dikin, kewate ev e xwe bi xwedanê di miletî dizanin û û mirovê piştrast e çimkî em zanîn Herêma Kurdistanê ya bi xwedan e, ev hebûna van karbedestê hişyar û zana û wêrek û xwe li xwedan û hest berpirsyariya xwe dikin û ev kar û çalakiyê dikin û ev cim û colê ew dikin li astê navxwe li astê derve hemî belgeyê dizîndî ne ku belê Herêma Kurdistanê bi xwedan e û ew ê bi xwedan bîtin, bi tekîd mafek xwedanek dî da hebîtin û lê bigerîtin ev mafe dê hête bi dest ve înan û em piştrast în jî prosa me ya siyasî û bizava me ya Rêzgarîxwaza Kurdistanê serdestê rêbaza Partî û Barzanî da ev rike ku gehiştiye vê qonaxê ku me herêmeka Kurdistanî herêmeka destûrî heye û ev rike jî bi dilsozane karê tête kirin ku mafê divê xelkê diparastin. Wextê dibêjin Herêma Kurdistanê lazim e desthilatê di xwe hebin, divêtin em bişên Dahatê di vî xelkê dabîn bikin û em dahatê di xelkê bideyne. Heger hikûmeta Iraqê rabû bo me qanûn derêxist û eger bo me komîsyon danan û eger pare dane me perê Herêma Kurdistanê yanî çi? Pa mafê me û serweriya me yanî çi? Eva hindek dikin, bawer bike yê yê dikeftîne di wê xanê de em çên bêjin evana jêhatî bi welatê nîne, bi wa herêm muhîm nîne, bi wan destkeftiyê toyê hizbî û lawazkirina pêgehê partî giring e. Wate ew layenê bereyê dîtir, ew bereye Yê ku dijatiya partî dike. Dijatî kirina Belê kak Esen, gelê caran behsê vê pirsê tê kirin, parastina berjewendiyên hizbî lawazkirina pêgehê welatê te. Yanî gelo ew aliyên siyasî ku hewla lawazkirina pêgehê Herêma Kurdistanê û li qalibdana wê dikin, ew aliyên siyasî li Herêma Kurdistanê ne, li ser hisaba Herêma Kurdistanê dijîn û li ser hisêba Herêma Kurdistanê pêzgeha wê îtibar bi wan jî tête kirin. Dîtina te, heke Herêma Kurdistanê lawaz bît, her nav û nîşaneke dibête li qalibdan, Ew aliyên siyasî wê îstîfade bikin yan ku aliyên dijber yekem alî dê wan kansel kin û temîş kin û dê li wan din. Li gor kevna şopiya dîrokî ku bêguman ev e tezbît Helbet heke em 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 berê xwe bideyêne mêjû mêjûya Kurdistanê ji kevin da û heta nûke. Gelek cara bereyekê xiyanetkarî çêbûye. Bereye xiyanetkarî çûye sengerê dijmina de û şerê miletê Kurdê kirî, şerê bizava rêzgarîxwaza miletê kirî. Lê dîmayî ke wextê dijmin serkeftî, Berî hemiyê fiyek ya li ser wî layenê ku yê çi sengerê wa da kiriye ku bûye xilam û xwefiroş û bûye eku dibêjin dardestê dijminî, bes dîmayîkê dijminî bi xwe jî ew jî nehêle. Çunku mirovek ku kêr xwe û kir welatê xwe nayêt ekîd kêr dijminekî jî nayêtin. Belê dijmin dê bi xwe bi kar înîtin. Eger em berê xwe bideyne evê di xiyaneta 66ê kirî, Berî hingê eke 64ê jî kiribîtin berew Îranê ve çibin û 66ê jî berew hikûmetê çin. Lê li dîmahîkê wextê hikûmet yê Iraqê neçar bû hatin danûstandin gel serkirdayetiya siyasî ya Kurdistanê kirî û digel Barzanî Nemir rêkeftina 11 Adarê mor kirî. Her yekser ew hikûmeta ku ew bûyne palêt wê hikûmetê û ew çûne sengerê wa de ewana xiyanet kirî di xizmeta wî dijminî de ewa careke dîtir ew şetib kirine ve û ew wekû dibêjin Zîrekî û lêhatiya Barzanî Nemir careke dîtir efû kirin û vegeriyana ber rêzê miletî. Kewate serferaziyek me hebîtin serferaziya miletî ye. Pêgeyek me hebîtin dewletserî vî miletî ye. Îtîbarek me hebîtin îtîbara miletî ne. Her êkê di sengerê miletî de bîtin, her êkê di xendeka miletî de bîtin, her êkê xwe li miletî bikete xwedan ew yê serferaz e. Ew ê dîtir her dê şermezar bin, her dê rîreş bin. Çunku me Kurda eger pênasa xwe hebît, pênasa me çunku em Kurdîn û Kurdistanî ne. Ji vê pênasê derbikevîte derve, her xendeke ku dîtir biçîte tê ve, dibîte rîreşî û şermezarî we dîmayîkê dê pêşemanî dîv dayêt. Belê tu nabînî êkê ji pirsên din yan ku pirsgirêkên din yên serekî nebûna berpirsyaretiyeke rasteqîne û tecrûbeyên rasteqîne û hestkirdin bi Pirsên nîştîmanî û neteweyê li cem hind kesekan ku bi pilekê çûne serê milekê wekî em dibêjînê. Bi nimûne hind aliyane di çarçovê kompaniyeke bazirganiya qorixkar de êdî gotareke populîst de an gotarekê olî rakêşana atifiyeta xelkî yanî ewên gelek tax bin ya zor dibêjin serinca xelkî radikêşin êdî çûne hinde pêgehên hesas di çarçovê vên pêgehên hesas Ji ber ku hest di berpirsyaretiyeke nîştîmanî nîne, bi awayekê li gor berjewendiya xwe teamulê dikin, bi wan girîng nîne berjewendiyên miletî, xebata sedsala ya vî gelî, bi dehan hezar qurbanî dana vî gelî berevkî ve biçît. Ev e bi xwe jî kêşeyeke serekî nîne? Belê ev xwe pirsa reîsî ye, eke tu berê xwe bideyê, ez hebûna bizava siyasî dibêjin li Kurdistana Iraqê piştî çebûna dewleta Iraqê, Ev e pêtir sal e miletê Kurd xebatê diketin ev rike bûye kiyanekê fîdralî. Kewate lazim e tu tê bigehî fîdraliyet yanî çi? Te di fîdraliyetê de te çi maf hene, te çi desthilat hene? Ewa te bi xebatê, bi qurbanîdanê dest xwe ve îne çênabîtin tu ji dest bidey pênavî bi destkeftiyekê hizbî yan yê şexsî yan pêgeyekî ku dê dest vî kevît yan yê he kevîtin. Çunku ev he mafê vî miletê, vî miletî qurbaniye dê. Vî miletî ew e kirî ku ev rûke pêgeyek bo van hizba û bo van hêzê siyasî peyda bîtin. Vî miletî ew e kirî ku ev rûke ev hizba û ev hêzê siyasî bişên li Kurdistanê hebûna xwe nîşan bidan, baregayê xwe hebin û milmilanê bikin ser pêgeyên perlemanî desthilatê ne ser astê Iraqê de. Kewate eger êkî wekû dibêjin kartê me yê têzê ev milete ye. Şer'iyetê kî didete me milet. Hêzê kî didete me milet. Berindê wereqa miletî bi çênabîtin bihête firotin bi çi rengekî. Ne bi erzanî ne bi giranî. Wereqa miletînî çênabît bihête firotin. Berê hindek hizb her eslan ser esasê têkdana destkeftiyê neteweyî çêbûne. Her esasen yê çêbûyîn entî şoreş bûne, entî destkeftiyê miletî bûne. Her ji kevin da bêje 64ê were hindekê çûne di wê xendekê de û karê pî îtîcahî kirî ku bes hereka kurdî ji nav biçîtin û lawaz bibîtin ev serweriye bo miletê kurd ne nemînîtin bila ew bibine bikevine di xendeka xwefiroşiyê û xiyanetê de. Bes dîmayîkê Ewa bi xwe bi xwe eger goreyî belgenamê tu wa bi xwe jî dîmayî ke nivîsîn, wan rîreşiya xwe ya nîşa dayî, sermizariya xwe ya nîşa dayî, wan ew çand salê dikeftîne tu wa xendeka de û dijminan ketiya miletî mihawleya kirî nehête nivîsîn wekû mêjûyek bi wana, lê tişteke mêjû ye nahête jê birin, we mêjûyê ev tişteyê tesbît kirî. Çi baş e ev rû ke em hemî xudanê di vê destkeftî ne, bi xudanê di Herêma Kurdistanê, ev herême herêmeka destûrî ye, em ê dişên di pişikdariyê di prosa siyasî ya li astê Iraqê de bikin, li Herêma Kurdistanê de bikin, ev azadiya berhemiya ya keftî, Çi baş e hemî em pêk ve, em hevgirtineke xurt çêkin de bişên bi xurttir astê Iraqê de ew nikarê bînîn Mehkema Federalî li Bexda ya stemeke dijî gelê Kurdistanê bi kar tînîtin. Ev steme ne dijî partî bi tenê. Rast e partî hest berpirsyariya xwe diketin ya bi erkê xwe re bi xwe lê dikete xwedan û ya berevaniyê ji mafê vî miletî diketin. Lê lazim e layê dîtir jî ew ê hestê bikin. Ev destkeftiye destkeftiye miletê ye. Çunku eke bo berfirehî wek ku cenabê Mesrûr Barzanî gelek car gotî li tengaviya de em tenê xwe dibînîn li meydanê kes xwe nadete li ber me. Wextê bo berfirehî jî hemî xwe lê dikene xwedan. Bi rastî ev he rîreşiya bo wan layan a. Eger hîn xwedan xwe di Kurd dizanin, eger hîn bêjin ev herême destkeftiye me yê Kurdistanê ye, dê hîn hemî xwe lê bikene xwedan û pêk ve destê xwe bikehîne têk da. Em zanîn guvaştinê Iraqiyê li ser me, guvaştinê dewletê teqlîmiyê li ser me, Givaştinê tendekê bi rêket nerewa yê destûrê Iraqê bi kar tînin pênavî givaştinê li me bikin eva destkeftiya ji destê me bîne derve. Berhindê ew re dixwastîne muracaa xwe bikin eva bizanin siyasetê tu wayê dixelet wa çi bi dest ve înoye heta nûke. Nûke jî heta nûke em ê zanîn girêdayî navendê Îranî ne girêdayî navendê Iraqî yê di guman lêkirî ne yê dikeftîne di xendeka te dijî herêma Kurdistanê de bêyî ku tiştek dest wa bikevîtin. Wellahî rîreşê û şermezariyê zêtir bi wana namînî te ve. Serferazî jî bo cenabê Serok Barzaniye, bo cenabê Serok Mesrûr Barzaniye ku bi rastî yê dakokiyê dikin jî. Dihî jî mizgîniyeke xweş dawe ku ew ev demeyê çûye Bexda piştî komeka danûstandina şiyan pêkhatinekê pêk bihên ser bingehê hindê ku şayisteyê darayê Herêma Kurdistanê bo Herêma Kurdistanê veregerin û êdî mûçe Belê gelek spas. xelkê Kurdistanê di wextê xwe de bihête danin. Weve serkeftineke bo gelê Kurdistanê hemiyê. Îhsan Namedî, Şirovekarê Siyasî li Duhokê. Spas ka Îhsan.